Stefan de Mistura, şandarê navdewletî ji bo Sûriyê got ku cara danûstandanên Jenêfê proseya aştiyê ya tekraneya ku netewên yekgirtî piştevaniyê lê dike. Herwiha de Mistura got ku heftiya bê de danûstandanên cara heştan yên Jenêfê wê dest pê bike eger tûbûyerên nû neyîne pêş. Piştî ku şanda rejîma Sûriyê 5 rojan dereng ket ji çûna Jenêfê da ku qonaxa duyê ji cara heştan ya danûstandanên Jenêfê dest pê bikin, de Mistura got ku ew ê helwestên herdû aliyan binerxînin û piştî nerxandinê wê diyar bikeve kîja alî dixwaze danûstandanên Jenêfê serkevin û kîja alî dixwaze danûstandin sernekevin. Herwiha de Mistura daxuya kirin ku eger proseyê siyasî ya Sûriyê danûstandanên Jenêfê de ser nekeve, wê demê ti proseyên siyasî yên derbarê Sûriyê de û li her cihekî ser nakevin. Ajansa Sana ya bi ser rejîma Esed ve li ser zarê jêderekî di Wezareta Derve ya rejîma Sûriyê de got ku şanda rejîma Esed bi seroketiya Beşar el Ceferê nûnerê hevdem yê Sûriyê di netewên yekgirtî de wê roja yekşembiya bê bigihe Jenêfê da ku beşdariyê danûstandanan da bike û daxuya kirin ku wê rêkefta 15 heyva 12 2017 vegerê Sûriyê û ji aliyê xwe ve Elîksî Borodavkîn, serokê şanda Rûsya li avahiya netewên yekgirtî de li Jenêfê got ku şanda rejîma Esed wê beşdariyê di gara heştan ya danûstandanên Jenêfê de bike û wê roja yekşembiyê 10 heyva 12 2017 bigihe Jenêv. û ji aliyê xwe ve Nesr el Herêrî, serokê şanda opozisyona Sûriyê ya danûstandkar daxwaz ji civaka navdewletî kir ku fişarê bixine ser rejîma Esed da ku şanda rejîma Sûriyê beşdariyê di gara heştan ya danûstandanên Jenêfê de bike.